Piştî serhildana sala 1991 li Herêma Kurdistanê, bi egerê hejariyê û pênedana parçên erdî bi fermanber û kirêçî û texendiyên civakî, xelkekî ji neçarî qesta erdê çandinê û rezûbaxan kiriye û li dîv şiyanên xwe xanî ava kirîne. Sereray bi serûberiya xaniyên wan û nebûna xizmetguzarî û afirêj û cadeyan, herdem gefa xirabkirinê jî li ser bûye. Di niha jî de projeyasayek li Perlemanê Kurdistanê heye ji bo tapokirina xaniyên bi zêdegavî hatîne avakirin. Heta nika 5-6 dîpişk ji bilî tê şikêt mara me yê dikuştîn vêrê jor ve jî tu sehke heşerat in deca tijî bin lêvê mûkêtê ne tijî wara ne. Bi ciheke hikmet ji kerema xwe tiştekî biket panê ew ê hatiye di vî vêrê re û van xaniya re hema heyalayê çêkirî panê ew ji mecbûriyê hatiye vêrê heku ma rêkek heba ma kî dê te vêrê nî kes nayê te va çilûçiya re. Xwest ji hikmetê ew gotiye em em hêlo ne di va xaniyê Erdê hikmetê em wan em tolîne tê ve me destdirêjiya tê de kirî bes em mecbûr bûn. Gelekê başa top û ken mala te hema gotî mûdê pîçekê hem hindovî serê xwe vê axê hindovî serê xwe raketin. Li dîv projeyasayê xaniyên zêdegaviyên ta sala 2018 hatine avakirin dihêne tapokirin û ew xaniyê bi ber cade yan cihên xizmetguzarî dikevin dihêne qerebûkirin pare yan parçeka erdî. Xaniyê zêdegaviyê ev ê di guncayê li gel nexşê bajêrvaniyê dihêne tapokirin wekû xwe. Ev ê muxalifî nexşeyê ku mesela kefte cadekê, xedraekê, xedemiyekê dihête qerebûkirin bi parçeka erdî di daxilî sinûrê bajêrvaniyê de yan jî miqabilî wê yanî ka qîmeta wê çend ê tînîtin dihête qerebûkirin. Sinûrê Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê de nêzîkî 6000 kesa dê îstîfadeyê jê bînîn înşellah. Yanî bêje bi rêja 95 sedê ya zêdegaviya dihête helkirin bi vê yasayê. Lê hindek ji akinciyên xaniyên zêdegavî şiyanên tapokirinê nînin, ji ber ku parekê zûr yê kiriya av û kehreban keftiye ser wan, ku pêtiviye digel risûmatên tapokirinê bidene hikûmetê. Ev çende jî bargiraniyeka mezin têxîte ser milên wan. Geleka em li topoyê derketî neşin topo kin ji ber çi? Eqeya bo kehreba taneka ketî ser. Dê bû bikene qist. Çawa holê hate? Qeyran we hat ser de. Bi şerê me û dirindê DAIŞ a. Lewa ev deyne kene ser xelkî neşa. Vica lazim e li vêre hikûmet alîkariyayî feqîrî bike. Te tu neşêy ew wexte ew daxwaz kir ji min ez behsê xwe kim. Wexte bêjî te min mesela milyoneka ser min heqê kehrebe milyoneke lazim e tu bînî heta xwe te bête topo kirin. Pol bila ew hikme jî ke ew çend polê min ê dev ku bilo bidite min. Ev e ji qana. Bilo sê rub'a ji ber min bikujî bo min qebîle. Ku çend maaşê min devin ku bila jî bidene min. Nêzîkî 6000 xêzanan li sinûrê bajêrvaniya Duhokê dê ji projeyê tapokirina xaniyên zêdegavî mifadar bin. Lê ew dixwazin hikûmet barê wan giran neket û parekê zor bo vê meremê jê nastînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.